Herêma Cezîrê bi dengbêjiya kevnar û muzîka gelêrî tê nasîn. Li herêmê jî gelek stranbêj hene ku ev nirx parastine û ji wan stranbêjê me Îmad Silêman e. Stranbêj Îmad Silêman di sala 1980 de li gundê Aklê girêdayî bajarê Qamişlo ji dayik bûye. Temeneke biçûk de bayê hunerê li dilê wî daye û rû bi rû li ser dengê stûna hunera kurdî mezin bûye. Ji bo avêtina gava yekem li ser riya hunerê û pêk anîna mereqa xwe Îmad di 16 saliya xwe de fêrî gotina stranan û lêdana tembûrê bûye. Silêman li gelek deverên Rojava û Bakurê Kurdistanê geriyaye û di vê seyrana xwe de bi dehan şahî û aheng li dar xistine. Silêman di riya xwe ya hunerî de 12 kasêtên têrreng gelêrî û kurmanciya herêma Cezîrê tomar kirine û ji wan pênc stran kirine klîp, ji van klîbna Lîla û Zeman Xayîn e û her wiha gelek stranên dîtir. Leyla silava dişîne zalimê Leyla Agir dilê min dixîne şêrînê Leyla Leyla silava dişîne zalimê Leyla Agir dilê min dixîne şêrînê Leyla. Li gel xebata stranbêjiyê Silêman di lêdana amûra têlî weke tembûr, baxleme û cimbişê de gelek şareza ye. Hêjayê gotinê ye ku stranbêj Îmad Silêman niha li bajarê Qamişlo dibîne û tev koma xwe ya hunerî, aheng û şahiyan li dar dixînin. Û di vê demê dawî de hunermendê me Îmad Silêman klîbek bi navê Hemo bi wêne û bi muzîk li ser malperên civakî belav kir. Îmad Silêman ta vê rojê jî karê hunerê didomîne. Hemo kêm xwîn şêrîn e Hemo hemo. Bejn û balê dihejîn e Hemo hemo. Hemo kêm xwîn şêrîn e Hemo hemo. Bejn û balê dihejîn e Hemo hemo. Dilê keçka dêşîn e Hemo hemo. Dilê lawa dêşîn e Hemo hemo. Dilê keçka dêşîn e Hemo hemo. Dubare silav.